Yanî qanûn zagonê malbatî ê ku ceza ser hebe. Meselen pirjinî, zewacê temen biçûk, zewacê bê rîda wan ê ku xesp kirine ser zewacê yanî ê ê ku bedel bin, ê heyirandî ev dawana giş tên xurfa cezayî. Ê din jî ê mafê jinê xurfa medenî heye ew jî mafê jinê ê malbatî. Mişkilê di nabêna jin û zilam di berdanê de, di zewacê de, di nefeqê de, îraa de, di dîtina zaroka de, di mutaleba jinê hiqûqê xwe ê ê zewcî yanî giradê kirî, zêrê wê çi hiqûqê wê hebe di riya xurfa siya de mala jinê de dawe di mala jinê destpêkê çareserî hege nedîtin dihewilînin tê dîwana edaletê, dîwana edaletê jî li dozê dinere ê malbatî mihlekê didin wan belkî yanî sulh çêbibe li hev vegere zû zû biryarê nade. Di vê fetrê de yanî mihlakê di wan piştî mehkê li hev nehatin dîsa tên dîwana edaletê di muhekemîna datînin nav wan yek her yek ji ehlê yekî ew wan dineqînin di çareser bikin 15 roj bi wan re yî rapora xwe datînin û dibêjin heq pir ser kê yî ji her du teref kî aîle nisba pir ser kê yî di heq yû heyî Dawa mafê xwe bike tawîdê madî menewî çi bixwaze. Piştî wê dozê dinere mafê jinê çi hebe zêrê wê bi, xiradê wê bi piştî berdan çê dibe yanî piştî daw dike. Û teban esbabê berdanê pir in. Hege Dîwana Edaletê dît û zehmet e berdewamiya vê malbatê bi hev re ev her du kesana her du bi hev re jiyan bikin zehmet be ji mafê wê yê. Wan şev veqetîn yanî tefrîq di orta wan çê bibe û heqê wan e piştî sê meha her yek ji xwe re bizewice carek din. Rastî ew nehatî guhertin yanî dîsa prensîbê esasî ê jinê hene. Ê jinê çi ne tiştin hene wek dibêje mebadê esasî ye çê nabe hiqûqê jinê winda bibe nisba jinê meselen ev ya bi şekil wek giştî Divê di di îdareyê de temsîla wênî siyasî, eskerî, di her sazîkê de nisbak hebe zêde wek wê wek zilam 50 bi 50 bin çi saziyê de bi rîasa muştereke heye jin û zilam bi hev re divê di îdareyê de bin di di ji komînê bigir heya îdara xweser yanî. Mecelata di gişî de jin tê de yê. Qanûnê jinê bû ê malbatî ê xas mişkilê di nav jin û mêr çê dibin. Yana ê din ê jinê wek dibêj zagonê esasî û prensîbê esasî evana ketî distûrê de, eqdil îctîmaî de û pêk tê ji bo tehde jinê neyê mafê jinê nare. Nisba jinê divê di her sadiyê de saziyê de 150 sedî û di çi saziyê de divê temsîla jinê tê de hebe û heqê wê heye munezematê eskerî çêkê, siyasî çêke, hizab bin, çi tenzîmatê bixwaze îctîmaî bê, însanî be, wek jin rêxistina jin bi serbixwe û azad li halê xwe ew gişî pêk bîne. Berê wek giştî yanî bi navê jinê dihat xuyanêkirin. Zehmet bû tu Dîwana Edaletê di vê van prensîbê am ê giştî di têxi pratîkê de. Ji bo wilo qanûn li usra ew a malbatî çêbû. Çi mişkilê jinê li mala jinê hel nebe tê Dîwana Edaletê, Dîwana Edaletê jî sulh jî tê kar dikin. Û mafê jinê tê dimisoger dibe yanî wek aneka di avakirina malê de wextê yek dixwazin hê bizewice divê şirûtê wê hebe eqd orta jin û mêr de yê ji bo ku jiyanek azad hevbeş wek hev bin mafê wan wek hev bin. Malbatek mutewazin çêbibe. Zarokin aîlak demokratî be, mafê zaroka û jinê û zilam tê de hebe, ne yek ser heqê ê din de. Wek hev jiyanek hevbeş be û mafê kesî neyê xwarin û ê jinê taybet yanî jin yanî wextê doza Mafê xwe bike piştî berdan çê dibe eşyayê wênî cîhazî tiştê ku ew xas milkê wênî xas jêr dimîne û ê ku bi hev re ji wextê zewicîne û bi hev re kirîne dibe nêvî nêvî wê û nêvî zilam wextê berdan çê dibe hedanê ji jinê re yê mesrûfa van zaroka ji ser zin û zilam herd wa yê ne ser zilam tenê yê. Wextê jin yanî ew jî kar dike û ratibê wê hebe, meaşê wê hebe û wextê tune be jî ser zilam e û yanî her du teref jî jin û zilam mecbûr in ji van zarokan re meskenekî cîkî, xanîkî ê bieminînin heya xwendina xwe xelas bikin heya camia. Halê hazir ana zehmet e ji ber ku salan mane dehê sala de qebûlkirina tibê ji zehmet e. Becîlê nih mumkin e yanî perwerde bibe ser van tiştê ku şaştiyê wê bêtir in û men'a wan yanî ana em nahêlin teedud zewcat pirjinî çêbibe ji ber ku asarê yenî ser bî ser Ser malbatê û ser civakê bêtir in ji tiştê wênî baş ê ku enênî dibe. Yanî ku tu bixwaze malbatekê demokrat û azad û herek mafî tê de hebe, gerek dora jinê tê de hebe, jin serbest be, gerek jin xwedî maf be, xwedî biryar be tê de. Aîlak hevbeş çêbibe, ne hiqûqê zilam bixwe û ne jin ê zilam be û ne zilam jî ê jinê bixwe. Gerek her du wek hev bin. Yanî jin û zilam tê wek hev bin. Ne bi ser qewetê bi kî xurt be ew hukm li ê di bike. Ne wilo. Û ji bo qebûlkirina civakê halê hazir zehmet e. Ji ber ku yanî seqafeta îslamî heq dayî zilam, şerîeta îslamê gotî çar heya çara cêr qebûl dikin. Ê zehmet ser xwe dibînî xasten cîlê kevn yanî cîlê niha piçkî qebûl dikin yanî nû yek tenê bes û nikarin û selbiyatê dibînin bêtir e, mişkilê wê bêtir e. Zewacê temen biçûk jî yanî însan ne xwedî îrade yî, ne li gorî mesûliyê yî, heya nebe xwedî qerar û ew xwe yekî nebîn bi qenaeta xwe bi însanekî re jiyana xwe berdewam bike çênabe. Çênabe yek bi emr biçûk bizewice û bibe xwedî mesûl û zaroka û ew hîn zarok be û mişkilê ê cesedî, fizyolojî ê ê nefsî ê îctîmaî giş xibra wan tune yanî mişkilê wê ser civakê bêtir in ji yanî zû bizewice çi çi mişkile tê helkirin ne xwendina xwe temam dikin ne hazirkirina xwe ne zanin bê ji bo çi wê bizewicin. Yanî mucered xerîzey çapê dihisin divê wilo bibe. Ev jî ser mala jinê gelkî bar giran e gerek yanî perwerde bikin cîlê nih be jina meselen hazir bikin ji bo vekirina malekê tê çawa bi zilam bide û bistîne tê çawa bi aîla çêke. Ev jî heya niha hîn civaka me negiyayê wilo ji ber ku zirûfê ku Sûrî ji têr çû şer bû bi deh sal zehmetî pir bûn ji heme alî di yanî. Ê îctîmaî, îqtîsadî, seqafî ê şer bû. Mewar tune yanî jiyanek zehmet e. Dext pir ser malbatê û ser jinê ditaq. Yanî civaka me pir jêr divê perwerde û pir yanî zilm lê hatiyê û pir maf winda bûyê. Xaseten jin yanî gelek zehmetî dikişîne. Taqî zilam ji ber ku te'da pir lê tê. Yanî ev zirûfana hege taqek li zilam li jinê dido. Ji ber ku yanî zehmetiyê ku tu zaroka û malbatê rêvebe bibe gelekî gelekî zehmetiyê dikişîne. Û. Yanî ev dawê tên ji me re mehkemê jin xurt yanî li gor wilo jî heya niha malbatê xwe girtî û mişkilê wilo tu bêj gelkî zehmet jî tecawuz dike yanî derbas dike. Yanî ev ya ku ku demê pêş de perwerde bibe û bê danîn û bê zanîn gelekî wê jin mafê wê bigihê, wê aîlak serbixwe be, wê malbatek azad bi dîmoqratî bi prensîbê esasî tê di hebe yanî ê ji hurriyetê ê teamula însan yanî însanekî mutewazin be, malbatek hevgirtî be. Ne ji hev ketî bî yanî her yek mesleha xwe bigerin û dê û bav wextê ji hezkirin di orta wan de hebe û heyatek wilo bi her tiştî re bi hev re bin wê zarok jî bielimin vî tiştî û tesîra wê wê li civakê gişî bibe û demê talî jî me dî heya dewleta Sûrî jî yanî qanûnê ê jinê ê xwe ê cem wan ê malbatiyê wan ê jinê tune edilandin û kirin nêzîkî ê me yanî.